Belê temaşevanên hêja ev şerê ku niha di rojeva cîhanê de ye. Em derbasî Yerîvanê dibin. Tîtalê Kerem, Serokê Beşa Kurdî ya Radyoya Yerîvanê li gel min e. Dembaş kekê Tîtal. Kek Tîtal dixwazim wê yekê bizanibim niha ku şerê ku di navbeyna Ermenistanê û Azerbaycanê de rûda di demek wisa de ku çendîn dewletê ku piştgiriya xwe ji agirbestê re diyar kirine bes Tirkiye jî nîşan dike ku dê li gel Azerbaycanê şerê Ermenistanê bike gelo li Ermenistanê li vê babetê çawa tê temaşekirin kekê Tîtal? Belê ser çava ez niha bêjim wekî ev şer zû da va, ev pirsgirêk zû da zû va heye ji salê dawiya salên 1988 89 wî çaxî de dest pê bûye ew şer paşê berdewam kir hetanî sala 1994 agirbest hate îlamkirinê wî çaxî Piştre dîsa sala 2016 ew careke mayîn çar roja ser çar roja dest pê bû. Şer dest pê bû çar roja domand. Agirbest hate îlankirinê dîsa careke mayîn lê îro îro sibe zû saet heft derbas 15 deqe hêzên Adirbaycanê careke mayîn êrîş birine li ser Arsaxê. Li ser Arsaxê berê navê Arsaxê Qerebax bû, ew Ermenî dibêjin Arsax jê re, çimkî bi dîrokî navê wê ya Arsax bûye. Bi hêzên mezin Adirbaycanê êrîş dest pê kiriye û bi berfirehî bi temamiya dirêjaya sînor dest pê kiriye êrîş. Hetanî niha vir Nîv saet pêş de anegorî bahsên nîv saet pêş de Ermeniya zirara ziyana Adirbaycanê da kevşê ya hêzên Adirbaycanê ez sîlah kirî gotin wekî çar helîkopterê Azêriya hatine lêxistinê 10 tanka zêdetir hatine lêxistinê û dîsa nêzîkî 20 dron aparatên bê pîlot jor de anîne xarê. Lê ji aliyê Ermeniya de, ji aliyê Azeriya de hele hê hejmara meriva, ziyana meriva de eyan nîne, nehatiye belavkirinê. Lê Ermeniya ziyana xwe daye diyarkirinê. 16 leşker şehîd ketine û ji sedî zêdetir jî birîndar in. Kekê Tîtal nuha di medya Tirkiye de bi taybetî tê destnîşan kirin ku Ermenistanê êrişî Azerbaycanê kiriye û ew li gel birayên xwe yê Azerî cih digirin. Lê tê gotin jî ku hin çekdarên opozisyona Sûriyeyê, çekdarên Sûriyeyî ê ku ji Rojavayê Kurdistanê bi taybetî anîne şerê dijî Ermenistanê. Ev yek jî tê gotin. Gelo li Ermenistanê ev babet çawa tê nirxandin kekê Tîtal? Li Ermenistanê dibêjin wekî vir çawa ye em bijin meha meha hefta de êrîş birin Azerbaycanê êrîş anî ser sînorê Ermenistanê hema xût sînorê Ermenistanê wî çaxî Azerî binketin êrîşa wan paş de hate dayînê pişt re destpêbûn înformasyon belav bin Belav dikirin ku giva giva Ermenî Kurda tînin Qerebaxê bo wê derê çekdara şerkara hazir dikin boy êrîşê. Lê înformasyon gelek belav dibûn wê derê wekî Tirk ji wê derê çekdara ji Sûriyeyê tînin Adirbaycanê bo ku êrîşa nû dest pê kin. A ev eva nava vir du meha de ev înformasyon çawa tê bêjî belav dibûn, tê bêjî hazir dibûn, haziriya haziriya êrîşê dikirin ji aliyê Adirbaycanê de. Te hûn çawa zanin Tirk û Adirbaycan her du dewlet tifaqdarê hev in û wana ev êrîş Bi gotina siyasetmedara ev êrîş eva du me hazir dikirin û ew îro dest pê bû. Kekê Tîtal ger werê bê, ger amadeyiyekî du meha hatibê kirin, tu bawer dikê ku di demekî kurt de ev şerê îro destpêkirî ku li ser sînor bi awayekî berfereh destpêkirî di awayekî kurt de bi riyên dîplomasî agirbest bê ragihandin? Û ev pirsgirêk çawa dê bikeve rêya çareseriyê de kekê Tîtal? Ez fikrekî jî bêjim, fikrekî wekî niha ji aliyê Adirbaycanê ji aliyê Tirkiyeyê de dibêjin Ermenistanê êrîş dest pê kiriye. Lê niha em wek eger bifikirin Ermenistan bo çi gerekê êrîşê dest pê bike wekî Arsax destê Ermenistanê de ne. Bo çi em bêjin bin kontrola Ermenistanê de ne Ermenî nav de dijîn. Bo çi gerekê Ermenistan êrîşê bibe ser Adirpêcanê? Ay wextê hûn we pirs da ez wê ewê çawa bi fikir didime diyarkirinê, bi fikra xwe didime diyarkirinê meriv dikare pirsê bide hema caba vê pirsê jî bersiva vê pirsê jî wisa dertê wekî Ermenistan nikare êrîşê dest pê ke. Êrîş ji aliyê Adirpêcanê de hatiye destpêkirinê. Û eva teşkîlkirî pêş de teşkîlkirî bû. Belê kekê Tîtel ew pirsa ku min kirî gelo tu bi xwe wekî serokê beşa Kurdî ya Radyoya Yerîvanê wekî rojnamevan tu çawa dinirxîne yanî ev alozî dikarin di demekî Kurd de bi riya dîplomasî bikevine riya çareseriyê de nirxandina te çi ye? Eger civaka navnetewî tev vê yekê nebe, ez bawer im ev şer dikare werguhêzî şerekî berfireh bibe. Lê çawa dibînim civaka navnetewî êdî bang pê bangawaziyê xwe berbirî Tirkiyeyê jî berbirî Adirbaycanê jî dibin, berbirî Tirkiyeyê jî dibin. Serokê Serekwezîrê Ermenistanê jî îro Berbirî civaka navnetewî bû ku isa bikin wekî Tirkiye tevî vî şerî nebe, ji vî şerî dûr bimîne. Dixwazim bêjim meriv nikare bêje niha çi dikare biqewime. Kekê Tîtal gelo li Ermenistanê de ev babet tê girtina desta ku Azerbaycan jî ji aliyê xwe ve dibêje ku Rûsya û Îran piştgiriya Ermenistanê dikin. Di heman demê de di navbêna Tirkiye û Rûsya û Îranê de di astane de proseseka ku tê birêvebirin heye. Nêzîkahiyeke mezin di navbêna Tirkiye û Rûsya de ku pêkhatî heye. Yani gelo rastiya wê çend e ku Rûsya û Îran piştgiriya Ermenistanê li ser sahê dikin? Nava hûn çawa zanin Ermenistan tifaqdara Rûsyayê ye. Ermenistan Rûsya tifaqdarê hev in. Heye organîzek heye dikevine nava kîjanê şeş welat ji wana Rûsya, Belarûs, Qazaxistan şeş welat in Ermenistan jî nav wê tifaqê de ne. Lê ez bawer nakim hemû welatê wê Tifaqê dest bi şêr bikin lê eger êrîş bi dîrek bê ser Ermenistanê Rûsyayê Rûsya gerekê çawa tifaqdara Ermenistanê piştgiriya Rûsyayê bike. Lê Îran jî hûn çawa zanin vê herêmê de Îran jî tifaqdara Rûsyayê ye dîsa jalîkî mayîn va. Pirsgirêkê Adirbaycanê û Îranê jî hene. Lê ew em bijin derbazî şer nebûne, lê zû da va heye pirsgirêk di navbera Îranê û Adirbaycanê de. Ew beşek heye. Têgihiştim kekê Tîtal babetekî din jî got ji bo raya giştî ya Kurd, raya giştî ya Kurdistanê gelekî giring e. Gelo deverê ku şer çêdibin Civata Kurd, nişteciyên Kurd hene li wê derê û rewşa Kurdên Ermenistanê di girêdayî vî şerî de karê bikevê metirsiyê de kekê Tîtalê Kerem? Naxir, em bijin hemû welatiyên vir, em bijin çawa welatiyê Kurd Ermenistanê, ew jî wek vir mafê hemiya jî weke hev e. Û çawa tê diyarkirinê wekî hemû kes jî îro mobîlîzasya hatiye elamkirinê hemû hemû kes jî gerekê hetanî 45 saliyê herin hazir hazir bin daha rast eger lazim be pêwîst be wê herine tevî wî şerî bibin eger şer berfire be. Kekê Tîtal li deverên ku şer heye nişteciyên Kurd hene gelo li wê devera sînorî ku niha şer berdewam dike? Kurdê ji Ermenistanê yan Belê, belê. welatê der. Yani Kurd li devera Nagornî Karabax hene? Na wele. Belê. Kurd najîn niha. Belê gelek spas Tîtalê Kerem Serokê Beşê Kurdî ya Radyoya Yerîvanê ku ji Yerîvanê paytexta Ermenistanê tu li gel me bû. Ser çava spas spas.